Dema we bi xêr gudarên ezîz. Radyoya Riya Teze dest bernamaya xwe nû Civak û Siyaset dike. Çawa me we pêş de agadar kiribû, her heftê mêvanê bernamayê wê bibin zanyar, karmendên civakî, nivîskar, hunermend û siyasetzanên Kurd yên naskirî yên ku nava 30 û 35 deqeyan wê bersîva pirsên me bidin derbarê rewşa siyasî û civakî her çar perçeyên Kurdistanê û cîhanê. Em pêvî ne ku bernamaya me wê bala we bikişîne bi gorî dilê we be û bersîva gelek pirsên we bide. Vê carê mêvanê me yê rojhilatnas û akademîsyan, nivîskar, profesorê Zanîngehê Aba ya Almatayê, Serokê Civaka Kurdên Qazaxistanê Berbang Kinyazê Îbrahîm Mîrzoyev. Berî destpêka hevpeyvîna me ez ê bi kurtî nasiya we bidim jînenîgariya mamosta Kinyazê Îbrahîm. Kî ye Kinyazê Îbrahîm? Kinyazê Îbrahîm Mîrzoyev yekî Gulanê sala 1947 li navçeya Zengîbasar li gundê Rixanlû ya Ermenîstanê hatiye dinyayê. Malbeta wî ji Serhedê ye. Ew ji eşîra Celaliyan e. Kal bavê Kinyazê Îbrahîm ji Rojhilatê Kurdistanê hatine Bazîdê, ji vir jî li Îdirê bi cih û wer bûne. Kinyazê Îbrahîm di sala 1963 xwendina xwe li dibistana gunda temam dike. Piştî 1963 salê li Êrîvanê dest bi dibistana navîn dike û 66 salê dibistan diqedîne û di Fakulteya Ziman û Dîrokê ya Zanîngehê Bakuyê de xwendina xwe berdewam dike. 1978 salê li bajarê Bakuyê têza xwe yê doktoriyê dinivîse. Têza wî li ser têkiliya edebiyata Kurdan û Azeriyan e. Li Êrîvanê li Zanîngehê Xaçatûr Abowyan salên dirêj serokatiya beşa ziman û edebiyata Azeriyan kiriye. Piştî şerê Qerebaxê terka Ermenistanê dike û destpêka sala 1990 Almatayê Qazaxistanê bi cih dibe. Vê gavê endamê Yektiya Nivîskarên Qazaxistanê û endamê Yektiya Rojnamegerên Qazaxistanê ye. Doktor Kinyazê Îbrahîm li Qazaxistan û Asya Navîn nûnerê Navenda Pêna Kurd e û berpirsê giştî yê kovara edebî Nûbarê ye ku li Almatayê bi zimanê Kurdî û Rûsî ronayî dibîne. Doktor Kinyazê Îbrahîm sala 2013 Asambleyê Gelên Qazaxistanê de di warê neteweyên endam de wekî cîgirê Serokê Asambleyê Nûr Sultan Nazarbayev ku hemên demê de Serokkomarê Qazaxistanê ye hate hilbijartin. Profesor Kinyazê Îbrahîm di van 20 salên dawî de gelek welatan xelatên neteweyî wergirtiye. Li Rûsyê, Qazaxistanê, Îran û Gurcistanê hatiye xelatkirin. 1999 salê de li Moskvayê navê akademîk werdigire. Kinyazê Îbrahîm şeş zimana dizane. Ewî nêzîkî 20 kitêb li pirtûkxaneya Kurdî zêde kiriye. Vê demê Kinyazê Îbrahîm malbeta xwe wa li bajarê Almatayê dijî. Gudarên ezîz îro Radyoya Riya Teze digel akademîsyan, rojhilatnas, nivîskar Profesor Kinyazê Îbrahîm Mîrzoyev bi riya radyo telefonê hat girêdan. Niha Kinyazê Îbrahîm li stûdyoya Radyo Riya Teze li ser xeta telefonê ye. Dema te bi xêr ke Kinyaz, em destpêkê de spasiya te dikin ji bo beşdarbûna li bernama Civak û Siyaset ya Radyo Riya Teze de. Xêr ser çawa. Kek Kinyaz, çawa tu pê dizanî îro li Rojhilata Navîn bûyarên gelek mezin pêk tên. Iraqê li Sûriyê di şerên dijî DAIŞ de Kurd rola sereke dilîzin. Giraniya vî şerî jî ketiye ser milên wan. Kurd gelek qurbaniyan û birîndaran dan di vî şerî nemam de. Niha hemû dewletên hevpeyman pesnê mêrxwesiya Kurda didin di vî şerî de. Lê tirsa min e eger şer qita bû û gava pirsa serxwebûna Kurdan, pirsa netewbûna wan têkeve rojavê hêzên Ereba, Tirkan û Farisan gişk vê dijî Kurdan bibin yek û dîsa rêveberê wan dewletan yê hevpeymanan pişta xwe bidin Kurdan û dîsa çawa her car li dîrokê de Kurd bêne xwepandin. Bi gorî nêrîna we di vê bûyarê de Kurd çi bikin wekî car din neyne xwepandin? Em çav zanin ew dîroka Kurda herdem jî ser nava qal û çenga de derbas bûye. Gele dewletên mezin Kurd kar anîne bona mafê xwe. Wekî ketine tengayê hewar Kurda daxwestine Kurd hewaran gişt hatine. Lê roja sereseriyê kes hewara Kurda neçûye. Hele serî de jî Kurdistan perçe kirine ser çar para. Îro ew Kurdistana me ya rengîn wekî ku destê wan dewletê Rojhilatê de Îranê, Tirkiyeyê, Sîriyayê, Iraqê de maye. Negihîştiye azayê. Vira helbet hinekî jî heka sûca Kurda xwe jî heye wekî yektî tune bûye. Înaka jî ew yektî gelekî tevgîn tune. Olperestî, nijadperestî hebûye. Eşîretî hebûye, hev nepijirandine. Dixwazim wekî eger îro yekitiya Kurda hebe, ew dikarin bigihêjine armanca xwe, dikarin tişkî dest bînin. Rojhilata Navîn de îro rastî jî hal gelekî xirab e. Navbera dewleta de jî her kesek pey mafê xwe ketiye. Erê pey kara xwe ketine. Ew terorîst jî ji aliyê gelek dewletê cînar de Rastî jî DAIŞ îro bûye bela qurna 21ê ketiye nava temamiya rojhilatê de. Gelek milet jî, gelek dewletê mezin jî wêya kar tînin. Meselen wek dewleta Qatar, Seûdî Erebistan, Tirkiya hevkariya wan tevane heye. Wekî wana sîlehê xwe dine wan de. Nifta Mosulê, nifta temamiya Sûriyeyê dikişe wan dewleta de, tê firotanê de. Kurd jî tiştêk dikin dikarin axa xwe xwayî derên, axa xwe xwayî kin. Mesela Şengal halekî çi de û Îslam ket newera de derin dax kirin derkete wî serê dilê de. Îsîro Şengala me rizgar bûye serî eka eskerê Kurda, pêşmerge û hêzên me mayîn. Ewa jî dîsa armanca wa bû. Nêta wana ew e ku Kurd Rojhilata Navîn de ciyê xwe inda kin. Wek milet serxwebûna xwe nestînin. A ji wî alî de tê, vî alî de tê. Gava ku şer hemberî Kurda tê kirinê, wekî pirsgirêka Kurda tê holê, ew dewletana tev dibin yek. Pirsgirêka Kurda neyê çareserkirinê. Wekî din dijminê hev in. Lê weka ku dibêjin ku îro Kurdistan gere rizgar be, Kurdistan serxwebûnê bistîne, temam dibin yek divê na nabe. Texmîn dikim piştî vî şerê giran de, vî dijwar de, DAIŞ'ê de gere yektiya Kurda daha mehkem be. Her tişt bê bîrkirinê. Ça ku himberî dijmin Kurdê me bûn yek, Pêşmerge jî, gerîla jî, HPG jî, YPG jî, Firota Êzdiya jî şervanê bibin yek de wekî ku bikaribin yektiya xwe ve Kurdistana xwe aza kin, rizgar kin. Maleke tifaq, êleke bêtifaq divê çêtir e. Birasa nebe wekî çak mîna her car cêrê avê ser milê Kurda bişkê. Çend roj berî niha firokek cengî ya Rûsya ji alî artêşa Tirkiyê hat xistin. Çekdarên Tirkmen yên hevalbendên Tirkiyê pîlotê Rûs kuştin. Van rojan şerê dîplomasî navbera van her du dewletan pir aloztir bû. Rûsya jî daxuyanî pir tund dide û Tirkiye jî daxuyanî xwe de gotiye eger Rûs dîsa sînorê me binpê bike em ê dîsa balafirên van bînin xwarê. Demek aloziya navbera Tirkiye û Rûsyayê roj bi roj zêde dibe. Gelo tu pêşeroja têkiliyên Tirkiye û Rûsyayê çawa dibînî Kek Inyas? Bi nêrîna te şer di navbera van her du dewletan de dikare çêbe? Bawer nakim wekî ku şer navbera van her dewleta de çêbe. Ewa Tirkiye bi xwe serê xwe nake. Wira heye NATO, belkî jî Amerîka hene. Wekî wana dixwazin heste hemberî Rûsa derên polîtîka Rûsa. Wekî Rûs ketine Sûriyeyê, dixwazin Sûriyeyê rizgar kin. Ev rejîma Beşir Esed xwayî kin. Ew dijminê wê rejîmê ne, wê yeka dewleta Sûriyeyê ne. Ev mesela Tirkmena jî Tirk davêjine ortê de. Tirkmen serî de tevî El Nusrayê dibûn. Miqabilî Beşir Esed dikirin şer, miqabilî rejîmê dikirin şer. Lê Rûsya siyaseta wê ew e ku kîjan dijmin dibe bira bibe, kî ku tê jî dewletê ye, tê jî rejîma Sûriyeyê Beşir Esed e, ewana tew gere bên paqijkirinê. El Nusra jî, El Qaîde jî, DAIŞ jî bona Rûsya yek e. Ewa jî kêfa Tirkiyeyê pê re nayê. Çima nayê? Ew dixwazin wî hudûdê sinirê Sûriyeyê Tirkiyeyê de bû pêrnîzon a dibêjin heka ke serbest çêkin wekî ku xwe cîwar kin. Ew jî axa Kurda ye, axa Kurdê Sûriya ye. Kurd ji wira bên derxistinê. Ewana ciyê xwe qewîn bikin wekî Kurdistan nebe. Qe Kurda re piçek nekirinê. Derdê Tirkiye dewleta Romê ne Beşre jî ne DAIŞ e, derdê wan kula wan mes pirsgirêka Kurdan e. Wekî her awayî ew naxwazin wekî Kurd bibin yek an dewleta xwe rizgar kin, Kurdistana Başûr û Rojava têkilî wan heve, wekî wan bikarin eka xwe ber bi berê vekin. Ew tu wexta serê nagire. Serokkomarê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan Ewa sê çar pênc meh beriya wî jî digot, bi çi hewayî bibe jî, bi çi zulmê bibe jî, şerî jî bibe, em nahêlin wekî ku wira Kurdê wê me Rojava bigihêjin xwesteka xwe, yanî avtonomî xwe re çî ke, serxwebûnê bistînin. Em nahêlin. Ji aliyê Tirkan nayê qebûlkirinê. Ewa xwesteka wan e. Ya orta wan Rûsyayê de jî ewa rêv dibirin, laka Bosfor Dardanêz de girêdanê de Rûsyayê rêya wan a girêdaya û girê dixe vîzayê. Ev temam yê derbas in. Dewleta Romê Serokkomar lêborînê naxwaze. Îlahî divê ew helîkopa Rûsyayê derbasî aliyê Tirkiyê bûye. Ewa jî sedemek e, belkî jî maneke wekî ku orta wan de ewa xwe bê çêkirinê. NATO jî em zanin hê berê jî dewletê Rojava himberî Rûsyayê siyaseta wan zanî, embargo danîn, sanksiya datînin seba Ukraynê, seba Osêtyayê, bona Abxazyayê. Kesek jî Rûsya wana naxwazin. Çimkî polîtîka Rûsya dixwazin wekî ku polîtîka serbixwe bimeşînin. Nekevin bin bandora Rojava an Amerîka wekî ku çi hewayî dibe bikarin serbest kar bikin. Lê ez guman im wekî pey vê ecêbê re jî wekî ku şer himlî ser milê Kurdan e, ser milê gelê Kurd e. Ew Koban aza kirin, Şengal aza kirin, niha jî ber wana dikin şer heta Mûsilê herin. Barzanî xwe serkarî wê hejanê kir. Ez guman im gere mafê Kurdan ev dewletana bîr nekin. Nebe ku Kurd naka orta Amerîkayê Rûsyayê de dikevin orta du şêr û pilinga. Wî alî binêrin Amerîka, wî alî dinêje Rûsya. Rûsya bêje nekeve bin eka Amerîkê, Amerîka bêje ji Rûsyayê dûr keve. Dîsa ji vê kavê ditirsin. Ev dewletana bikarin Kurda bixapînin. Van gere pey vê ecêbê re Kurd neyne xapandin. Ê wexta xapandinê derbas bû. Vladimir Putin eşkere dibêje, pêwendiyên Tirkiye DAIŞ re heye, ewana ji DAIŞ'ê petrolê dikirin. Çendek berî wê namzedê di hilbijartinên Serokatiya Amerîkayê de Donald Trump jî Tirkiye vê yekê de sûcdar kir ku Tirkiye petrolê ji DAIŞ'ê dikire û tu çawa difikirî ev yek wê pozîsya Tirka sist ke di nava hevpeymaniya navdewletî de yan jî ji bo berjewendiyên xwe yê jeopolîtîk û aborî ewan dewletan wê çavê xwe bigirin li ser wan tiştan. Û birêz Kinyaz dîsa bi nêrîna te ev bûyar û ev rewş dê çi bandor li ser Kurdistanê hebe, wê çi bi xerabî ne û ji ber armancên serekî gereke mirov bizanibe ku her du ewan aliyan Rûsya û Tirkiye çi ji hev di dixwazin û çi ji Kurdan dixwazin. Ra pirsgirêka here girîng ew e ku gere Rûsya Bake ku ew petrola ku li ji Iraqê Sûriyeyê derbasî Tirkiyê dibe, Tirkiye wêya qîmetê herî erzan dikire û kurê Serokkomarê Tirkiyeyê jî serkariyê wê yekî dike. Serokkomarê Tirkiyeyê got, Ger Rûsya îsbat bike ku wekî me petrol Sence petrol derbasî Tirkiyeyê bûye, ez ê quliqa xwe berdim, ez ê dest ji karê xwe berdim. Ez ji texmîn dikim eva tiştî hatiye îzbatkirinê. Wekî balafirê Rûsa heta 500 tirrê niftê, balonê nifta wan teqandin ber çavê cîhanê. Cîhan vê karê zane. Wekî ku nifta Iraqê ya Sûriyeyê erzan bê kapêka diçe wê dewletê, ewana ji pêş re sîleh hatin lêdan. Erzan sîleh hatin lê. Wele tewş têne nîşter, birîndarê wan jî diçin. Hemû terorîstêk dinê topî wira dibin, xwendina xwe distînin û bêastengî derbasî nava DAIŞ'ê dibin. DAIŞ çi ev ke wekî ewa ji der qewatê nestîne, guca wê der neyê gotinê, ew dikare nava 10 roja de ew ê qewata xwe dake. Ewa tê sîlehkirinê, tê qewatkirinê ji aliyê dewletê wana cîndar a. Îlahê me got wekî Qatar alî dike, Siûdiyet alî dike. Ewana dixwazin helbet her dewletek çaxekî dest pê dike, beriya her tiştî ewana kara xwe dine ber çavê xwe, mafê xwe dixwazin. Lê Kurd jî gere wê yekê bizanibin wekî ku axa xwe xwayî kin, bi mêranî, bi mêrxasî himberî DAIŞ'ê, himberî dijminê Kurdistanê bikin şer. Şerê xwe berdewam kin. Wekî ku dewletê îro Rojava jî temamiya dinê mêrxasiya Kurda dibêje. Wekî dê Pûtîn heka dewletê dinyayê de ONê de da got wekî ku îro Kurd tenê şerkarî dikin. Mêrxasî şerkarî dikin. Kurd rastî jî miletekî qehreman e. Gere ew bona axa xwe şerkariyê bide ji destê xwe bernede. Nehêle dijmin têkevne nava Kurda de jî. Kurda xwe jî bere hevdu nedin. Îro rewşa Başûrê Kurdistanê em dinêrin, ewa sê çar meh in nikarin Serokkomar bijbêrin, Berzanî bê bijartinê. Ewana nizanin wekî Berzanî îro temamiya dinê de tê naskirinê wek lîderê Kurda. Wekî ki yekî nû danê dewsa we, ewa 10 sal wî re lazim in, 15 sal. Wekî xelk wî ya nas bike, dinê wî ya nas bike. Ewa jî destê dijminê me tê kirinê, destê Îranê tê kirinê. Dijminê Kurda her dem xwestine Kurda perçe kin, yektiya wan biterivînin. Wekî her dem Kurd bindest be. Rûsya jî, Amerîka jî, ew dewletê Rojava jî ewana gere mafê Kurda binê de çimkî Kurda xûn rêke. Ser her bihostekê de şehîd, xûna şehîd hatiye rijandinê. Îro Şengalê nîvê gelê Şengalê bin destê DAIŞ'ê de ye. Îro Koban wêran bûye çiqas hate qirê. Bi hezara gerîla, pêşmerge, hêzên Kurda Şehîd ketin. Eva tew riya Kurd û Kurdistanê de ye. Lê gelo boy xatirê van şehîda, boy xatirê vê xûnê gerek Kurdê me himberî dijmin bikin şer û ji dewletê mezin mafê xwe bixwazin. Pîra ev xûn me rê dike. Eva Koban jî ya min e, Şengal jî ya min e, Sencar jî ya min e, Kerkûk jî ya min e. Çaxê dijmin re dikin şer, îro Kurd têne kuştin. Dewleta Îraqê hişt revî çû. Miletekî 40, 45, 50 mîlyon wekî dinê pê hesiye Miletekî mêrxas bin desta de bimîne. Ew miletê mezin qet nikarin ber DAIŞ'ê du roja debar kin. Lê eva Kurdê me eva çend sal e vê zilmê dikişînin û natirsin jî. Birêz Kinyas, pir balkêş e ku têkiliyên dîplomatên Rûsyê Kurdên Rojava re du dest pê nebûne. Hela hê 6 Hezîranê şande Komîteya Here Bilind bi seroktiya Rêveberê Partî Yekitiya Demokratîk Salih Muslîm serdana Rûsyê kir ji bo avakirina têkiliyên dîplomatî. 11 Cotmeyê dîsa Salih Muslîm Parîsê rastî cigirê Wezîrê Karên Derve yê Rûsyê Mîxaîl Bogdanov hat. 21 Cotmeyê şanda bi seroktî yek ji rêvebira Partî Yekitiya Demokratî Asya Orman cardin rastî Mîxaîl Bogdanov hat û bi gorî agadariyan li Moskowê nûnertiya partiyê hat damezrandin. Lê 23 Cotmeyê Serokê Rûsyê Vladîmîr Pûtîn bang Kurdên Rojavayê kir digel Beşer Esed di dijî Dewleta Îslamî şer bikin. Bi nêrîna te ev her tişt wê çi karê bide Kurdên Rojavayê? Kurd rastî jî Ewana borcê xwe diqedînin, wekî gaziya Pûtîn pejirandine, qebûl kirine û şerkariya xwe berdewam dikin. Dewleta Rûsya jî got gere em sîlaha bidine Kurda, çeka bidine Kurda. Wekî Kurd bikaribe hemberî DAIŞ'ê bike şer. Ez gelekî guman im pey vê ecêbê re wekî Sûriya temîz bê rizgarkirinê, dewleta Rûsya gere mafê Kurda bidê, çak diwêje gere. Ez bar nakim wekî serxwebûnê bidê, lê qet nebe gere avtonomiyê wê bidê. Lê fikra te, Kurd garantiyên serxwebûnê bi cûrê kantonbûnî yan jî awtonomiyê di nava çarçoweyên dewleta Sûriyê ji Beşet Eser standine gelo? Kurd dîroka xwe de gelek caran him ji aliyên welatên Rojavayê him ji Yekitiya Sovyetê de hatine bikaranînê, lema jî dibê em Kurd dubare nekin şaşiyên berê, wekî dîsa car din neyêne xwepandin. Ez guman im ev salên naka ne salê berîn in. Ev salana wekî ku bi xûnê ve diçin Kurda bi heqê xwe ve bi xûna xwe ve ew kantonana rizgar kirin, aza kirin. Dewletê mezin jî alîkarî danê da. Balafirê wana jî alîkarî dane, Kurdê xwe jî alîkarî stendin. Lê ese û kantonêk hatin çêkirin dîsa gere ya Sûriye jî bibe kantonek. Ez guman im Beşar Esed wî çaxî jî got em ê mafê Kurda bidin, em ê heqê Kurda bidin. Nizam ev bikin lê ji berê çêtir be. Lê mesela kantonê, avtonomiya Kurda Rojava gere Esed bê rizgarkirinê. Wira de jî Beşir wî çax bimîne nemîne nizanim. Temamiya dinê Beşir aciz e. Temam de gere Beşir here. Wira Parîjê de jî Obama gotibû Pûtîn de wira mîro xwendiye wekî ku Beşir ya bide ya niha nebe. Gere Beşir derê. Birêz Kinyas, civîna vê nayê de ji ser çareserkirina pirsgirêka Sûriyê hev hatibûn, yanî avakirina hikûmeteke demkî li Sûriyê, yanî heta demekî Beşer Esed tê de cî bigire, lê paşê jî piştî şeş mehan hikûmeteke nû wê bê hilbijartin û serokkomerekê nû wê bê hilbijartin. Ev ne bi dilê Erdogan bû, lê ev serkeftina dîplomasiya Rûsyayê bû. Di vê rewşê de jî, di vî warî de jî rola Kurdan wê çawa be? Vê momentê dest xwe bernedin. Em gerek dawa autonomiya wan çêbe li çarçova Sûriyeyê de. Na ez guman im ev ê lîstika îro dewleta Tirkiyeyê dike Erdogan dike ewa 90% wekî çend jî ew e ku wekî Kurd wira mafê xwe nestînin wekî ku avtonomiya Kurda wira çê nebe wekî navê Kurda Sûriyeyê neyê gotinê ew ji xwe ditirse. Wekî ku 20 mîlyona jortir Kurdê ku lê lezê Tirkiyeyê dijîn ewana jî têne zêrandinê, hundir de têne zêrandinê, her yekî navekî de têne ser, têne qetilkirinê de, têne teqandinê, têne kuştinê, issa jî viyalî de jî. Ewana ew eşkere ye, tiştî veşartinê tune. Gişt dixwazin yardimê binê, komekê binê, alîkariyê bine, wê heja Kurda, sîleha binê, çeka binê de. Lê çaxê pirsgirêk tê wekî ku Kurdistan rizgar we an Kurdistan avtonomiyê bistîne Rojava gelek bêdeng dimînin. Naxwazin qedrê dewletê ku cînar hene yê Ereba hene Siûdiyê kevin. Ew dewletê vê lezê Kurdan naxwazin. Tenê ez îro guman im ku dewleta Îsraîlê dixwaze wekî ku Kurdistan bê rizgarkirinê Kurdistaneke serxwebûn bê çêkirinê. Van dawiyan dîplomatê Amerîkî, Brîtanî û Rûsî jî dibêjin divê Kurdistaneke serbixwe awa bibe. Serekwezîrê Îsraîlê Benyamîn Netanyahu ew jî çend roj berî vê pişta îdî awakirina dewleta Kurdistanê girt û bang dewletên neteweyê hevpeyman kir ku ji bo awabûna Rojhilata Navîn de awabûna dewleta Kurdistanê piştgiriyê bidin. Ew sîgnaleke pir baş e û Pûtîn jî gotibû Başûr û Rojava dibê bigihîjin hev. Van rojan peymana Pîko jî tê rexnekirin, dibê gerekî bê betalbûyîn ev peyman û sînor serî de bên xezkirin. Di vê mijarê de Kurd gerek çi bikin? Wekî wê şansê, wê fersendê ji dest xwe bernedin. Bira dîsa ez dibêjim, ez herdem jî dibêjim wekî ku temamiya dinê jî gelek dixwazin û wê rojê Serokkomarê Çêxê, Premyerê wan jî got gere pirsgirêka Kurdan bê çareserkirinê, Kurdistana serbixwe bê avakirinê, ew dibe wede lazim e bona wê, heft gere bibe. Lê vira de dîsa yekîtiya Kurdan ez dixwazim. Wekî Kurdê me bibin yek, rêkê de herin, wê bigihîjin armanca xwe. Lê wekî mesela Îran dibêje Kurdê me Başûr alîkî re Silêmanî tu nexwaze, tu han neke. Dibêjine Barzanî wekî ku tu Kurdistana serbixwe nexwaze. Ewî dî wî re dibêje Tirkî Barzanî re bêje tu nexwaze. Başûrê Rojava de jî dîsa gilîkî hat bê. Bira bibine gilîk, bira gilîk. Îro Sûriyeyê de jî çend partî hene. Min dixwast weke ew partî jî bibin yek. Ne partiya Salih Muslim hatê çi. Ewna gerek giş bibin yek. Niha dema navbera Tirkiye û Rûsya alozî derketiye û ev alîkariya Amerîka jî ji bo Kurdan firsendeke gelek mezin e. Dîrok şansê dide Kurdan. Di Rojhilata Navîn de Kurd gerek xwe bibînin çawa aktyorekî mezin. Lê mixabin wisa diyar e ku Kurd jî bêdeng in. Siyaseta wana perçe perçe ye. Bi nêrîna te Kurd çi gerekî bikin di wê rewşê de? Ji bo ku wê mecalê ji dest xwe bernedin cardin. Çak îro Rojhilata Navîn de ber dijmin dikin şer, welatê xwe diparêzin. Ew hêzên Kurda çak bûne yek, himberî dijmin kirin şer. Gerîlayê wê carê got eger ku Başûr li aliyê dewleta Iraqê de bikeve ber astengiya de halê giran, em herin Erbîlê, bin kamanda Erbîlê de hemberî wan şîîta, polîsê şîîta bikin şer. Gere xîreta milet a bibe yek, giş bibin yek, wekî newne yek de, yê yê herin yek bi yek. Ewa sed salî carekê firsendeke hat dikeve destê milet. Vê carê jî wekî Kurda da derî heta sala wê bin nîrê destê wan de bin, bin desta de bin, tepika de bin. Çimkî ev roja îro sereserî ye. Roja sereseriyê divê eşîr bavê eşîr e. Şûrê milet têza şûrê dîn de hatiye danîn. Ewa jî yekî lazim e. Di şerê dijî rêxistina DAIŞ'ê Kurd bi kelecanî ber xwe didin, gelek şehîd dan û cîhan jî wê yekê dibîne û pesnê şervanên Kurd didin. Lê Kurd çi dixwazin, daxwazên wan çi ne, berpirsê wan çi dikin? Di vê mijarê de pozîsyon wan yek e gelo kengê tevî dewletê mezin rûdinên behsa çi dikin? Her kes alî xwe de diçe, her kes bi navê partiya xwe diçe rastî dewletekî tê. Kurd çawa dikarin vê rewşê, wê rewşa çêbûyî bona serkeftinên xwe bi kar bînin? Ji bo ku Kurd jî armanca netewbûna xwe gerekî kar bikin. Ji bo ku sûdê vergirin ji rewşa nû û ji bo siberoja xwe bifikirin. Û te rast got yekbûn, yekbûn, yekbûn. Berê hetanî îro sê tişt he wekî nehiştiye ku Kurd bigihêje armanca xwe. Da Kurd wisa bindest xwayî kirine. Eşîretî bûne, olperestî bûye û naka jî partîvanî. Ev partiyên me 50 40 partî ne, herek alîkî dikişên. Demek gere wana tiştana bên hildanê de bibe yektî ew e. Bizanin wekî mesele Kurd, Kurdistan wekî dewleta me heye. Hem jî miletekî xwedan dîrok in, xwedan çand in, xwedan huner in. Vê tarîxê de, vê dîrokê de bona me jiyana me lazim e, serxwebûna me lazim e. Em jî wek milet gere xwedan maf in. Dewletê mayîn çi xwe dewleta wan hene? Çima Kurda tune be? Tu Kurd naçin dewletê mayîn zeft nakin, axa xelkê naxwazin, naçine êrîşî ser eko nakin. Mala xwe de serxwebûnê dixwazin. Dixwazin rehet jiyan bikin. Birêz Kinyaz, roja 28 wê mehê li bajarê Amedê parêzvanekî Kurd yê navdar Tahir Elçî Tahir Elçî. Berê Tahir Elçî rastî êrîşekê çekdarî hat û jiyana xwe ji dest da. Kekniyaz bi nêrîna te kuştina parêzvanê navdar wek Tahir Elçî ji kê re dest dida, destê kê tê de heye? Ser min jî hukm hişt wekî ku rastî jî ew mirovekî welatparêz bû. Wekî ku ewî got PKK terorîst nîne. Ser wêya dewletê xwestin têxine zindanê jî, têne hefsê jî berdan. Dîsa bona mafê meriva, bona yekê xeber dida. Êrîşek çêkirin. Îdî ewana nadibin PKK kiriye, Partî Karkarên Kurdistanê. Lê eva dûrî aqilan e wekî PKK nikare ewî rewşenbîrê xwe, ewî rêberê xwe ku dibêje PKK ne terorîst e, seva wî dikeve hefsê zindana. Eva tişkî ecêmayî ye. Polîsa gule berê hevdu dabûn. Ez nikarim bêjim wekî eva. Îlahî dewleta Tirka û AKO kiribû an çeteya kiribû. Dewlet dibêje dewleta Tirka divê wekî eva destî PKK'ê xwestine wê biterdînin. Yanî pêvçûn çêbûbû navbera polîs û pkk û divê pêvçûnê de divê jiyana xwe ji dest da. Fikra te ev kuştin jî wê tariyê de bimîne çawa her car piştî kuştina kesên berbiçav û welatparwar ev jî wê nediyar bimîne. Gelek kuştin nehatin safîkirin. Bi nêrîna min ew tiştek bi destî dewletê tê kirinê Belê. wisa tarî dimîne. Ger dewlet wî ji karî dabe tarî dimîne. Lê wek curê mayîn bi rastî jî dewra teror hatibin ew ê safî kin. Yê hesab dê cîkî we bêjin. Yê bêjin wekî ku ça hatiye kuştinê, kîjan çekê we hatiye kuştinê, bi çi hewê hatiye kuştinê. Tê safîkirinê. Çimkî serok komarê wan jî wekî hêzê wan e ûra wezîrê wan î xaykirinê yê edaletê gotin em vê karê gere eser çareser bikin, binêrin, lêkolîn bikin. Çar mirov dane serî karî wek wî karî re mijûl dibin tê lêkolînkirinê wekî ku ewa qetil ji aliyê kî hatiye kirinê. Em gumana wekî yê safî be. Çimkî Kurd jî dawê dikin Kuştin. Hêzên hinekî çetayê dikişînin wekî ku heta gere bê safîkirin. Kuştina Tahir Elçî tesîreke pir mezin hîşt ser tevamê Kurd û Kurdistanê me hemiya pir têk bir û bi nêrîna te. Ew jî balara me xerab kir. Teqandina Diyarbekirê ji bo re me xerab Belê, belê, gelek trajedî çêbû. Xerab kir, ya Sûricê jî xerab kir. 106 hûra hatin kuştinê heta 170. Van hilbijartina de Partiya HDP ya Kurda nikaribû mîtînga derbas ke, kandîdata xwe derbas ke. Ewana tew tirsin, xof in. Bi nêrîna te birêz Kinyas, Tirkiye şerê dijî rêxistina DAIŞ'ê şerê xwe çima xurt nake û em bawer bikin wekî dewletên hevpeymanan nizanin wekî Tirkiye alîkariya mirovî dide DAIŞ'ê, niftê ji wan dikire, birîndarên wan li ser axa xwe qenc dike, wekî Tirkiye ji bin sînorên xwe deriyê Reqayê ji bo DAIŞ'ê vedike. Ecêb e yan jî ev ji bo berjewendiyên aborî û jeopolîtîk çavê xwe digirin û tev li xapandinê dibin. Berdê li însanên bê gunehê didin, wekî qurbaniyên komkujiya Parîsê û yê din çêdibin. Li ser civîna li Parîsê Serokê Rûsyê Pûtîn eşkere û vekirî got, Erdogan sûcdar e, alîkariyê dide DAIŞ'ê. Çima dewletên hevpeymanan dengê xwe nakin? Heta kengê? Na, armanca tirkan ne aliyê aborî ye yanî petrol e yanî çi. Armanca wan e min got ya here mezin ne DAIŞ e jî pirsgirêka kurdan e. Mesela kurdan e wekî ku kurd wira Nebin dewlet, avtonomî nestînin. Kurd ça kul dikeve parxana wan. Ya Kurdistana Başûr rizgar bû. Kurd bûye kelema çavê wan Erdogan. Ev ya Rojava wira ew naxwazin. A armanca wan ew e. Î DAIŞ'ê re jî hevkarî dikin wekî kurd seba ku kurd bên Pencirandinê. Îdî Erdogan e Împeratoriya Osmaniyê dîsa ava bike. Tirkiye de jî 20 milyonê me hene, wekî kudê me wira nav aşitiyê de bin, demokrasî heve, wekheftî heve. Wekî îro parlamenta Tirkaya mezin de heta pêncîne şêst wekîlê me hatine bijartinê, ketine wira. Gerek gavê baş bên avîtinê. Pirsa berê di Tirkiye de pêş de diçû çareserkirina pirsgirêka Kurda de ewa jî hatiye qerisandinê. Hele gav nayê navdandinê. Gerek Kurd jî bifikirin çawa pirsgirêk têne safikirinê cîgî de gerek xerab nekî. Teqandin, kuştin bi wê ve nayê çareserkirinê. Birêz Kinyaz, piştî komkujiya Parîsê, avêtina balafira şerî ya Rûsyê ji aliyê artêşa Tirkiyeyê ve, texmîna te li cîhanê rewş balê cengeke mezin ve diçe gelo? Yanî şerê cîhanê ya siyamîn. Van rojan gelek siyasetzanên cîhanê behsa wê yekê dikin. Kurd çi bikin û çawa amade bin ji bo wan bûyarên giran re? Ez dizanim pey vê yekê re eva DAIŞ, eva mesela îslamîsta wekî ke terora wan ketiye rojhilatê Temamiya Lîbya bela kire, Sûriya, Îraqê, ketin tayê her derê bela dibin. Li hemberî wê şerkarî kirin gerek yektiya Hêzê dinyayê bibe yek. Divê bi ekê ve çak şerê cîhanê yê sêyemîn tê kifşê. Fikra te şerê siyamîn dest pê bûye? Welle tu tê kifşê. Hele nebîye jî lê ev tiştê em dibînin hene. Lê Xwedê neke dest pê bike. Çimkî ev şerê dinyayê sêyemîn hewa bû ez texmîn dikim yê bibe şerê atomê. Weke wana gelekî ser Ûris de herin, Ûris mecbûr bimîne Dewleta Ûris dest şerê atomê bike. Bi rastî tiştekî ecêb e, li Rojavayê êrîşên DAIŞ li ser Kurdan her roj xurttir dibe. Bexda heta niha li pêşiya pêşketina Herêma Kurdistanê astengiyên derdixe. Wê demê Efrîn li ber êrîşa ye. Li her deverê Bakurê Kurdistanê metirsî heye, şer û pêvçûna ye di navbera hêzên Tirk û partiyên Kurdî, kesên Kurd yên berbiçav. Tên kuştin. Ji ber bîr û bawerên xwe Îranê xortên me Kurdan darda dikin û vê demê de hîn jî Kurd pev dikevin. Baweriya te heye li vê dema dîrokî Kurd hemû berjewendiyên xwe yên şexsî, partî û îdeolojîk bidin alîkî û bibin yek? Ew e pirsa min e dawî ye. Ez jî guman im û ji hemû hêzên me, hemû partîvanên me, hemû parçeyê Kurdistanê em rica me, mineta me ew e ku bira ew xwestekê xwe re şexsî berdin, ambîtiyê xwe berdin. Belkî îro roja sereseriyê ye, roja xîretê ye, roja namûsê ye, roja rizgarkirina welêt e, roja paşwextiya zarê wan e, neviyê wan, nevîçirkê wan e. Tu wexta dîrokê me nebaxşîne. Dîrok qebûl nake ku eva firsenda me berda ji bo şexsê xwe. Gerek kurdê me Bakur, Başûr, Rojava, Rojhilat bibin yek. Hemû hêzên Kurda, partiyê me, qirarê xwe va bibin yek hemberî dijmin, bibin Kurd, bibin destek, milek, şêrek. Belê derkevin hember dijmin. Ev firsenda îro hatiye ber me, hol hatiye ber derî sekîniye. Em vêya berdin, em ê hezar salî paşa bikevin. Em ê ber neviyê xwe, nevîçirçê xwe, silsileta tê rûreş herin. Îro wext e ku em ber miletê xwe serfinyaz bin, serbilind bin. Ça temamiya dinyayê îro zane ku em şêr dane û ne ku xwe vedişêrin. Em mêrxasî xûnê dirijin. Em natirsin. Ber DAIŞ'ê dikin şer, ber El Nusrayê dikin şer, ber pey hemû wan dijminê ku têne ser Kurda, Kurdistanê em şer dikin. Hela em axa Iraqê jî xwayî dikin. Bona axa Sûriyayê jî em dikin şer. Em borcdar in. Ew derketa îro ketiye destê me. Ew firsenda îro hatiye. Ev qewimandinekî îro têne serê me, gere em bibin yek. Çimkî rastî jî dinê parçe parçe dibe. DAIŞ ketiye bela dike. Kesek nikare ber wan bisene. Em heta naka sekinîne. Kurd herî mêrxas e, pêşmergê me jî, gerîlayên me jî, hemû hêzên me yê qehreman dikin şer. Bila vî şerî bi yektî bikin yek. Rêberê me ya Kurda jî, serkarê me ya partiya re jî rica min ew e ku minet tewaxe em dikin wekî ku ev ê yekbûneyê daha jî qewîn kin, mehkem kin. Tenê boy xatirê miletê Kurd, boy xatirê pêşeroja Kurd û Kurdistan. Her tişt bi merîfet, namûs, xîret, mêrxasiya Kurda ve girêdaye. Eger îro Kurd wî hereketê xwe, wê qeweta xwe nekin yek, mafê xwe nexwazin, heqê xwe nexwazin, Dîrokê me nebexşîne. Em ber dîrokê sûcdar dibîn. Em ê ser rûreş herin. Dema ji dîsa ez dibêjim gelê me gere her tiştî bîr ke, bibe yek, dost û dijminê xwe nas bike, şerê xwe roj roj qewim bike, bona serxwebûna axa xwe, miletê xwe, gelê xwe û bona xatirê xûna şehîda. Gelek spas cenabê te re kek Inya ji bo beşdarbûna te li bernameyê de, ji bo bersîvên te yê balkêş û di kar û jiyanê te de serkeftinên mezin ji te re dixwazin. Spas dikim. Ez her dem jî amade me wekî ku boyî radyo me riya teze fikirê xwe, nêrînê xwe bêjim. Gelek spas. Zor spas. Guhdarên ezîz, mêvanê bernamayê Civak û Siyaset ya Radyo Riya Teze, akademîsyan, rojhilatnas, nivîskar, profesorê Zanîngehê Almatayê Kinyazê Îbrahîm Mîrzoyev bû. Birêz Kinyazê Îbrahîm ji bajarê Almatayê bi stûdya Radyo Riya Teze re bi riya radyotelefoniê hate girêdan. Weşana me ya îroyîn temam bû. Amadekar û rêvebira bernamayê Baris Turk ye. Careke din heftiya tê dîsa li ser wê navnîşanê em ê rastî hev bên. Hetanî bernamayê nû bimînin di xweşî û silametiyê de.